Abê fedî qurbana sibeyê. Ez ê navê te me gulê gulperî me. Dawete ser delinga Siltan Mehmûd. Navê kurmancî jê re dibêje Seyîdxanî Kalê. Dikim ders û talîm û tertîbê wa pê min çawa ne felekê yor yor yor. Hevalê berja te ziravê mîna xwe yê zanê kulîlka wa li zozana rewşa eşîrê gunaha. Mîro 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 mîro. Ger kî mirov bixwaze derheqê wêje, çand û hunera gelekî bibe xwedî agahî, divê mirov berî her tiştî wêjeya nivîskî an jî zargotina wî gelî binêre. Ji ber ku gelan êş û keserên xwe, kêfxweşî û bextewariyên xwe, bûyer, kareset û hemû serpêyetiyên xwe di nav berhemên xwe yên nivîskî an jî devkî de veşirtine. Ev rastî ji bo gelê me jî derbasdar e. Ji bo ku em bikaribin derbarê pêşeroja xwe de bibin xwedî agahî, divê em li rabirdûya gelê xwe vegerin. Bi hostetiyek arkeologekî li ser berhemên gelên xwe, çi nivîskî çi zargotinî ku îro li pêla windabûnê ve dema ketine xebatên zanistî bimeşînin û bi vî rengî xwe bigihînin agahiyên derbarên pêşeroja xwe de. Em baş dizanin ku li gor miletên din karê me gelekî zehmet e. Çimkî dema ku em li pêşeroja xwe dinêrin em dibînin ku pêşiyên me zêde berhemê nivîskî li du xwe nehiştine. Hiştbûne jî negihîştine roja me ya îro. Elbet sedemê vê rewşê jî ji me ve eyan e. Gelên ku bindest ketibe û derfetên xwe yên pêşketinî winda kirine di warê nivîsî de jî li paş mane. Loma jî bêhtir giraniya xwe dane ser zargotinê ango wêjeyên devkî. Îcar dema ku em bala xwe bidin ser wêjeya devkî, em ê bi hunera dengbêjî ve rû bi rû bimînin ku ev yek jî bi sera xwe mijara lêkolîn û lêgerînên berfireh e. Mehemedê Hecî Sado Vişandibû xwazgiriyê bike çûkê axa û xeberê xayraz û wa mezayê. Temam şandibû xwazgiriyê. Hunera dengbêjî di nav çanda gelê me de şaxekî huneriyê xeser e ku di roja me de êdî em nikarin di nav çanda gelê din de rastî hunerekî wiha werin. Her çiqas ji ber vê di nav gelên din de jî çanda zargotinî hebûya jî demek ku em baş bala xwe bidin dengbêjî bi hemû aliyên xwe di nav xwe de gelekî xweser û taybetiyan dihewîne. Gava serê sibê me me ala rabiyek nava jiyan û bargane bala xwe didane tiştekî tune li wan dorane sê caran nale danya li mel'ûnê şeytane ew husniyê. Ji çîrokê ta helbestê, ji efsaneyên mîtolojîk ta bûyer û qeymeyên rojane ê di rengê nûçeyan de, ji metîheyan ta zêmaran, ji evînê ta rewşên hestiyar û derûnî, hemû reng û mijarên nivîsî. di berhemên dengbêjan de xwe didin der. Dî binevşê, binevşê rabû bê xurmîn dikete beşê mînanî baş bazirganê salê di golêrê daye ez kanî me ji kaniya Diyarbekirê 44 kanî derbûne li dorê ez piçûkim hina natime zewacê ez ê bême zewacê nastînim zêdê cembelî Lawê mîrê Hekariya li dinê bira serê sibê heta nêvarê cotê tajiya berde. Belê, heke ku em di hêla çand û wêjeyê de li pêşeroja xwe vegerin, divê berî her tiştî em berê xwe bidin berhemên dengbêjan. De daye derane bila bişewite mîrê mîrano ela ber vî baye. Di her efsane, stran û çîrokên ku dengbêj vedibêjin, di dîmenên ji paşeroja me hene. Hunera dengbêjiyê xwedî dîrokekî qedîm e. Li gor hin lêkolîneran ev dîrok xwe dispêre heta heyama neolotîk. Her wisa hink lêkolîner îdia dikin ku bandorekî mezin ola zerdeştiyê li ser hunera dengbêjiyê heye. Elbet gelek îdiayên din jî hene ku her ji wan hêjayên lêkolîn û lêgerînên zanistî ne. Loma jî em bersiva pirsa dengbêjî ji kengî ve derketiye holê bihêlin ji bo dîroknasan. Tiştê ku me eleqedar dike ew e ku ev hunera girîngbiha di nav wêje û çanda me de cihekî gelek girîng û bingehê digire. Dengbêjî bingeha muzîka kurdî ye. Ne tenê muzîk, girîngiha dengbêjiyê ya ji bo wêjeya kurdî jî tê zanîn. Her berhemekî dengbêjan di heman demê de berhemekî edebî ye. Dengbêjî mêjiyê kurdan ê civakî ye, dîrok e. Em îro gelekî bûyerên ku bi serê kurdan hatine Ji rêzekî stran û çîrokên dengbêjan hîn dibin. Li gel van aliyan di nav kurdan de di warê jiyana civakî de jî dengbêjan rolekî pir girîng lîstiye. Bi qewlê wan zimanên berê ne wek roja me bûn. Ne televîzyon, ne radyo, ne rojname, ne telefon û ne bi dehan tiştênkî teknîkî yên wiha ku îro bûye parçeyekî jiyana me ya rojane. Berê dengbêjan pewira wan gelek navgînên ku me behs dikir danîn cî. Ew gund bi gund, memleket bi memleket digeriyan, hemû tişt ku didît û dibihîstin yek bi yek hildidan haviseya xwe, wek zeheyak dûr yek bi yek gotin diristin û dikirin kilam pêşkeşî civata xwe dikirin. Dengbêj xeml û rewşa qonax û dîwanên beg û mîran bûn. Dengbêj sebir û arama feqîr û xizanan bûn. Ew dengê dilê bindest û hêsiran bûn. Dengbêj têrê li ser milê qîz û bûkan bûn. Xwedî û xwedayê sewdal û evîndaran bûn. Ez bûm evîndar û şeve el cem pezê xwe min min dî yek yek dibêje û wela min xwe da ser kevir û min kilam got. Min got lê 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 de lê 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 de lê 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 de lê lê ax koçerê lê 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 de lê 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 de lê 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 lê. Min got weze tîmê lê ne birçîmê marûmê wezêr bawka bejn û balê têzra ev te koçerê sekinî me. Belê, em çiqas pesnê wan bidin kêm bimîne. Mixabin ku îro ev saziyên ku çand û wêjeya gelê me de rolekî wiha girîng lîstiye ber bi tunebûnê ve diçe. Loma ji ber hemû hezkiriyên çand, huner û wêjeya kurd gelekî giran e. Divê em ê bi hemû îmkan û derfetên xwe Li ser vê hunera girîngbiha xebat bikin. Xwerîbî hekîm Hergê Xwedê mêrî Xwedê dihevînî Gidî min sedê sed ro bikî nodî. Hemû stran, efsane, dîrok, metelok, payîzok û berhemên din Turkên dengbêjan de mane derbasî nivîsê bikin. Nexwe her rewş ku diçe em hinekî din ji paşeroja xwe, ji kokên xwe dûr dikevin. Karapetê Xeco di hevpeyvînek xwe de digot, Ez bi rojan dikarim bistrêm. Niha wî ji nav me bar kir û çû. Îcar divê em ji xwe bipirsin, bê ka ji hafizeya wî ya wek deryayekî çend dilop maye ji me re? Ji Reso, Hêsê Edilkerîm û ji Şakiro her yek deryayekî gotinan bûn çima ji bo me?